Gencekî ji bajarê Amedê pêşengeha xwe wêneyan kir dukanê qehwe çêkirînê. Gencek bi navê Mervan Yalçın da 10 sal zêdetir e hunermendê wêneya ye. Ji ber hezkirina ve xwarina qehweyê pêşengeha xwe wêneyan kiriye dukanê qehweyê. Li dukanekî piçûk de gencê Amedê ji aliyekê wêneyên ku kişandiye pêşkêşi welatiyan dike, ji aliyekê ve jî qehwe diqelîne û difroşe welatiyan. Hunermendê Sûretan destpêkirina vê karê wîsatîne ziman. Fotoğraflarla olan galerimi biraz daha böyle kahveyle de kokutmak istedim. Nefsalan suretê tabiatê bi makineyê xwe kişand. Ev dikan jî pêşengeha suretên ku min kişandibû. Ji ber wê yekê min destpêkê da ji bo xwe qehwe dihêrand. Dûra min biryar da ku biqewrînim û bifroşim welatiyayê jî. Li gorî hunermendê wêneyan qehwe çêkirin jî hunerek e. Divê dendikê wî baş bên qelandin û bên hêrandin. Her wiha dibêje qehwe di agirê êzîngan de bêtir bi tem dibe. Divê ava ku wê bê bikar anîn jî sar bibe. Qehweyên ku tên hêrandin jî divê di nava 10 rojan de bê qedandin. Yani aslında en doğru içim bu kumda pişirilmesi kahvenin, çünkü Çêkirina qehwê jî li gorî min hunerek e. Piştî hêrandina dendika qehwe divê di ava sar da di fincanê da bê kelandin û germ bibe. Tema qehwê wê demê derdikeve holê. Ez dendikê qehwê ji welatê Brezîlya tînim. Di makîneyê da baş diqewrînim ki bi tem bibe. Pêşniyar dikim ku kesên ku ji qehwe xwarinê hez dikin, bila ev bi xwe li gorê kêfa xwe biqewrîne û vexwin. gerekiyor ki o güzel köpüğünü, telvesini tadabilelim. Hunermend li ser dîwarê dukanê xwe sûretên ku kişandiye daliqandiye. Her wiha makîneyên wêneyan jî wekî pêşengeyekê rêz kiriye. Ji aliyê din ve jî makîneya qehweyê jî daniye dukanê xwe ên pêşengehan. Hunermend navê dukanê xwe jî ji ber mêvanên ku wê ji dervê Amedê bên kiriye mêvan.